Derbarê buhabûna mazotê ku bandor li jiyana gelê Rojavayê Kurdistanê dikir, bi taybet em îro behsa Amûdê bikin, tî ji Amûdê bi awayekî zindî tevlî me dibe, tu dikare bi me re parve bike vê mijarê. Payîn ku êdî îro li bajarê Amûdê wê sekinek were lidarxistin ji bo mijara bilindbûna nirxê mazotê, lê heta aniha jî hîna tu kes derneketiye, tenê çend kes hatine. Êdî di kêliyên pêşiya me de wê li vê derê mîtîng were lidarxistin ji bo bihabûna nirxê mazotê. Ji xwe berê êdî em dikarin bêjin ku mazot bi 2300 were xêdkirin, lê îro bûye sê qat û çar qat, zêdetirî deh hezaran îro lîtra mazotê tê kirîn. Taybet em behsa xwediyê erebeya bikin, xwediyê firna bikin. Îro rewşa cotkaran jî pir xirab e, tenê em behsa cotkara bikin yê ku erdê wan tê avdan ew jî carinan em dibêjin mazota hur dikirin ev jî bandorek li we tê kirin. Ji xwe li em bêjin bajarê Hesekê heta anha jî litra mazotê bi 88 sentî tê firotin. Ji xwe li herêmê vê derê jî em behs bikin car caran digihêje 75 sentî her litra mazotê li gorî biryara ku derketibû lê êdî Em dibînin wê rewşa herêmê ber bi xerabûnekê ve biçe. Piştî taybet em bêjin hikûmeta demikî hatiye ser hikûm êdî gelek tişt hatine bihakirine tenê em behsa mazotê bikin. Nirxê kel û pelên jiyanê, mazot ji xwe gorî em bêjin biryara ku derket êdî wê sera nan jî were bihakirin veya jî bandorek li gelê herêmê tê kirin. Ji xwe anha jî ez dixwazim rastirê nerîna welatiyekî bajarê Amûdê bigirim. Kerem bike vê derê mamoste. Îro ji xwe em dibînin gelekî nirxê mazotê hatiye bilindkirin. Tenê em behsa mazotê bikin gelek kel û pelên jiyanê. Îro wekî welatiyekî daxwazê we çi ne? Dilxwazê me ino hikûmet di van tişta de li milet bipirse. Milet ana di cewekê gelkî xerab de ye. Xaseten ana wexta ziraetê mahsûkê bê ev rizqê milet e. Rizq Sûrî, îqtîsada Sûrî giştik li ser vê muhafezê ye. Di vî tiştî de heta ana cotkara hîn mazota xwe nî ji bo derasê xwe, ji bo elewatê xwe zad wilo mane û bendî mazotê ne. Û ev nirxaya gelkî bilind bûye. 88 û tune hîn min ne mutwefir e. Di vî tiştî de heta kengî ê ana di nirxê di mazotê ji bo 75 li vê dekê tesîr ser giştikî dibe ne li ser zîraetê tenê li ser wê ana hemû tiştî buha bibe. Di vir de ev buhabûn wê ev miletaya meaşekî wî tune, waridekî wî tune ji xeyrî vê zîraetê û ana ev zîraet jî va ana hîn ew muselzematê zîraetê hîn ji wan re newefiriye. Ka heta kengî ev te'deye ye ana di gelkî xisar e ana rojê bê di fatora wan bên tu bi Sûriyê diqedirîn û dolar bilind dibe. Ev tiştaya ev bilindbûna wê ne ino wela nirxê mazotê tenê ev derîbal ser bidaetê ana wê ev giştik wê muwaselatê wan buha bibe wê nan buha bibe kanî wê milet wê çilo xwe bieyişîne waridê milet nisbak pir zîraet e ya na ê din tune ê dexlê mehdûd bi derbekê re meaş têrê nake. Heta bigê çiqas dolar jî fêde nake. Ana dibê melyon û nîvek ya du melyon ya sê melyonê Sûriyê tişkî nakim qabilî vê nirxê. Ê evaya giştik te'de yê li milet. Daxwazê we ji cîhetên peywendîdar û berpirs çi ne? Ê pirsbûnê bi ra bi çavekî li milet binere. Ana ev tiştaya dike û ana belkî elesa muzahara û civatek heba didê vî tiştê radikevin. Milet bêhêvî bûye şerê hikûmet ji xwe re dike ne ji milet re dike. Ji bo wilo ana milet bêhêvî ye ji vê hikûmetê ji bo wilo danaketiye pişindana xwe. Gelek spas bo. Ser çava. Belê Aras anha xwediyê firnekê jî li gel min ew jî bi xwe yan pêwîstiyê bi mazotê heye tu bi xêr hatî. Ê te jî firna te heye tu zehmetî çawa dikişîne piştî ku ev biryara bilindbûna nirxê mazotê derket? Belê bi rastî zehmetî pir heye. Em di gelek wek firneçî di gelek qonaxe derbas bûn. Merhela ewil mazot qederê 20 senta didan me. Eweya jêr digotin mazota a med'ûmê yani. Eweya baş bû wê demê baş bû. Ji ber ku alîkarî dikir bi mer diwefiya alîkariya milet jî dibû nan erzan digiya milet. Ê niha ana merhela di duwa bi ser me dihat bû 55 sent. Berî demekê bû 55 sent. Nan ji yanî. Perê nan ji 10,000 çû 3,000. Gazinek gelkî xurt cem milet çêbû. Ji ber ku miletê me miletekî feqîr e, balengaz e, yanî wek dibêjê dexlî mehdûd e, giş emal hur e exlebê miletê me dikin. Hemû wek dibêjê ne dewlemend in. Îcar ji ber wilo te'del me li firnê hat, te'del li emala hat, te'dêl xelkê hat nema ew nanê han jê mehrûm bûn. Îcar hemî berê xwe dan nanê temwînî û nanê ê erzan ê ê xedemî ê ga niha ew tenê mayî xedemî. Ji ber ku di demekê de û di qonaxekê de derbas dibû ev nanê me nîme yanî qalin jî dihesibî ê xedemî. Dihesibî temwînî alîkariya wî dibû erzan bû. Sîwan ji mazotê, ji ard, ji gelek tişta heyanî ji hevîrtirşê wê alîkariya vê firnê dibû. Yanî destpêkê te mazot bi çiqasî dikirî û te anha bi çiqasî dikire? Destpêkê hima ez ê bêjim qederê salekê min firnak vekiriyê. Firna xwe ez xwe ez ji berê di firne çîm bes niha min firnak din vekiriyê li Amûdê. Berî salekê min bi Sûrî zê biştaxilim bi 2300 wereqî wasil digiya min. Ew mazot tew kiriya seyarê û kamil bi 2300 digiya min. Piştî qederê şeş meha ew mazot giya 55 sentî yanî qederê 7600 wereqî heya 8000 e hesebî serfa dolar û ana ji xwe ev îro diro qerarek neh derketî dibêje wê heqê mazotê yanî firna min jî dişemilîne ji ber ku firna min firnak siyahî ye wê bibe 75 sent 75 sent wereqe yanî 75 sentê Emerîkî gelekî Sûrî dike qederê ser 10500 wereqî dike. Ew jî bi xwe te'deyê yanî niha ana ez îro li xwe vegeriyam danê sibehê min firne vekir kesra min û xisara min qederê 200 hezarî ye. Yanî erê ez jî xwedî firne me bes heyanî kengî ez ê vê vî barî rajê me û ez ê vê kesrê û xesaretê rajê me. Dema ku wilo dûm bike divê ez mecbûr min firna xwe bigirim. Emalê min jî di nefsil weqt de her amilek ji malekê ew malbat hemû yanî mehrûm dibin ji îş û karê xwe û şixulê xwe û ji erzaqê xwe. Ger wisa berdewam bike tê neçar bibe tu jî em bêjin sî'ra nan biha bikî yan na? Ez neçar bûme berî niha û ez gelek cara neçar bûme lê vê neqlê ez rawestiyam. Ez yanî wek dibêje ez teebîm bi rakirina nan mero qedrê xelkê digire, mero ji xelkê fedî dike. Yanî niha ez ji te re dibêjim destpêka min nan difirot berî ev meşrû'ê min î neh firnek midin hebû li Amûdê li nav tara min nan bi 200 wereqî dida ser merhela. Giya 500 wereqî, giya hezar wereqî niha îro ro heqê nan 3000 e. Ez ê zîdî wilo çilo bilind bikim? Miletê min, ez miletê xwe nas dikim. Xelkê min û nasê min û cîranê min ez zan bê wed'ê wan çi yê, bê bê çi feqîrîtiyê de ne, wê çilo xelk bikirin. Divê me ro min raha xelkê jî bigire. Yanî ey min ez guman nakim ez zîdî wilo bilind bikim. Yanî belkî belkî ez fetrak dindûn bikim wexta ku ti hilûl jêr neyê danîn û ti îlac û ti dîraset jêr çênebe pir pir tiştê ji min bê ez karim deriyê firna xwe bigirim. Ez nema karim ez bibim şirîkê vê qerarê û te'dê li vî miletî bikim. Ev miletê ki halî besî wî ye û ev fiqur û ev zehmetî bi ser derbas dibe. Ez nikarim bi ser hemî û xemî zêde bikim. Gelek spas bo te. Gelek spas ji we re jî saeta xweş. Belê Aras ji xwe bi vî awayî bû, ji xwe weke xwediyê firnê jî da xuyakirin. Dawiyê de neçar e ku êdî firna xwe bigire ji ber bihabûna nirxê mazotê. Daxwazê gel jî ew in ku êdî Hikûmet bi vî barî rabe kesên peywendîdar, kesê ku xwe berpirs dibînin ku alîkariya vê miletî bikin, ger em bêjin nirxê mazotê wilo bimîne wê îro bandoreke pir mezin li milet were, li kargeha were, li firnan were, li cotkarê herêmê were. Êdî wê herêm ber bi xerabûnekê ve biçe. Îro ji her kesî tê xwestin ku dakeve qadan û daxwaza mafê xwe bikin.